Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesin her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û eshabiyê wî yên ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin gelî temaşevana. Dîsa di derheqê ayetên ku Allah Teala behsa cehennemê dike di Qur'ana pîroz de 77 cara navê cehennemê derbas dibe. Ji xeynî navê wê cehennemê gelek navê wê dî jî hene. Lê bi cehennemîtî 77 cara ku derbas dibe di Qur'ana pîroz de em ê ayetê wê înşallah teva bi bîr bênin. Em ê behs bikin bi zimanê kurdî. Em gihane sûretê Tewba ayet 34. Sûretê Tewba ayet 34. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezîne amenû. Hey wanê ku îman û bawerî anîne. Gelî bawermenda. İnne kesîren minel ehbarî ve ruhbanî. Muheqeq gelek ji van alimê Yehûdiya û ji van rahiba alimê filaha le ye'kulûne emwalen nasî bil batilî. Muheqeq gelek ji van alimê filah û Yehûdiya malê însana dixwin bi rê batil. Bi neheqî û bi rê batil malê wan dixwin. Û van alimê filah û Yehûdiya we yesuddûne an sebîlillahî û berê însana ji riya Allah Teala dûr dikin, divegerênin, dizîvirênin. Yanî evan alimê filah û Yehûdiya heqîqetên Tewrat û Încîlê diveşêrin ji miletê xwe. Got di Tewratê de û di Încîlê de Allah Teala wesf û nîşanê pêxemberê xwe yî axirzeman Muhammed aleyhî selatu weselam wesf û nîşanê wî ji wan re beyan kiribû, lê belê van alimê Yehûdiya û filaha diveşartin ji miletê xwe. Ê ji ber ku diveşartin îdî milet filah û Yehûdî îman nedanîn bi vî pêxemberê dawiyê. Haydi Allah Teala got gelî bawermenda Zanibin ku evan alimê filah û Yehûdiya malê însana bi rê batil, bi neheqî dixwin û men'a însana dikin ji riya Allah Teala vê ji xwe re zanibin. Wellezîne yeknîzûne zehebe welfîzzete û muheqeq wanê ku zêr û zîv xezîne dikin, dihilênin, Heqê wê nadinê de, zekata wê dernaxin. Û wela yunfîqûneha fî sebîlillahî û wan di riya Allah Teala de xerc nakin, wî malî wan zêr û zîva dihilênin, xezîne dikin û wan di riya Allah Teala de xerc nakin, di neyartiya Allah Teala de xerc dikin. Di tiştê heram û guneh de wî malê xerc dikin. Zekata wê jê nadin, ha vanê wilo febeşşirhum bi'ezabin elîmin, mizgîniya ezabekî bi êş bide wan a. Ya Muhammed, mizgîniya ezabekî bi êş bide wan. Yewma wê roja wê roja qiyametê ku yuhma aleyha wê pê wene sohkirin Fî narî cehennem, di agirê cehennemê de wene şewtandin. Ew ê di wî agirê cehennemê de wene sorkirin û fetukwa bîha cîbahuhum, aniya wa wê pê werê daxdan. We cinûbuhum, kêlek û tihêlê wan, tanîştê wan yê werê daxdan. We zuhûruhum û pişta wan. Yanî ew zêr û zîv ku di dinyayê de hilandibûn, danîbûne ser hev, zekata wê nedidan û di riya Allah Teala de xerc nedikirin, di neyartiya Îslamê de ew malê xwe xerc dikirin. Roja qiyametê dagirê cehenemê dê wene sincirandin û wê aniya wan û kêleka wan û pişta wan yê pê werê daxdan, werê kewandin. Haza ma kenestum li enfusikum yê bê ha ev ew tişta ku we ji xwe re kiribû xezîne. Fezûqû ma kuntum teknîzûn Wan xezînê ku we ji xwe re hilandin û we di riya Xwedê de xerc nedikirin, a dê êdî ji xwe re ezabê wê tam bikin. Belê. Dîsa di sûretê Tewba ayet 49 Rabbê alemê dibê we inne cehenneme muheqeq cehennem lemuhîtetun bil kafirîne Kafir dorpêç kirine yanî cehennem hawîrdorê kafira zetim kiriye. Yanî mane vê çi ye kafir di nîvê cehenemê de ne. Yanî hawîrdorê wan cehenemê ye. Yanî xilasî jê nîne. Ava di vê ayetê de sûretê Tewbe ayet 49 de jî Allah Teala eşkere eşkere dibêje cehenem hawîrdor li kafira girtiya, kafir dorpêç kirine. Dora wan zetim kiriye. Cihê kafira cehenemê ye. Divê ku em vê derê ji xwe re zanibin. Dîsa sûretê Tewba ayet 63. Elem ye'lemû Ma qey van kafira nizanin ku ennehu muheqeq men yuhadidillaha ve rasulehu Kesê ku li hember Allah Teala û Resûlê wî rabe, emr û fermanê Allah Teala û Resûlê wî qebûl neke, kesê ku muxalefeta Allah Teala û Resûlê wî bike, neyartiyê bo wan re bike, fe enne lehu nara cehennem muheqeq jê re agirê cehennemê heye û xalîden fîha wê ebedî heta hetayê tê de mênê. Ha zalîkel xizyul azîm. Ha rezaleta mezin, ha riswabûna mezin ev a. Yanî Allah Teala dîsa didê eşkerekirin kî li hember Allah û Resûlê wî rabe. Yanî emr û fermanê Allah Teala û Resûlê wî yê dawiyê Muhammed aleyhî selatu weselam qebûl neke, Allah Teala dibêje re agirê cehennemê heye. Ya Allah Teala emrekî dike tu wî emrî qebûl nake. Allah Teala Resûlê xwe dişênê, Resûlê Allah Teala tiştekî ji te re dibêje tu gotina wî qebûl nake. Helbet agirê cehennemê naxwe Wê ji te re hebê û ebedî tê de bê û rezaleta mezin jî ev e. Ya ku ana dewlet hûn kîjan dewletê dinyayê de hûn bisekinin. Hûn welatiyê wê dewletê bin. Hûn wê dewletê de bisekinin. Ku dewleta wê derê emr û fermanekî li we bike. Hûn wî emr û fermanê dewletê hûn qebûl nekin. Û ew dewlet jî serokê wê însanekî weke we ye ha, ne wî av daye we, ne wî çav daye we, ne wî hûn ji tinebûnê xuliqandine jî. Ew jî însanekî weke we ye lê qanûnek çêkiriye, emr û fermanekê li te dike ku tu qebûl nekê, ew dewlet yê ne wê serê te neperçiqênî, wê te teror û îrhabî îlan nekê, wê te ceza nekê te nekujê, belê. Tu nikarî îtîrazê li însanekî weke xwe bikî. Însanekî weke te qanûnekê çê dike, emrek û fermanekê li te dike. Zidî emr û fermanê Allah Teala qanûnekê ser serê te çê dike. Tu nikarî îtîrazê li wî bikî. Tu nikarî li ber wî rabê ku tu li ber radibê jî serê te diperçiqînî. Tu nikarî dengê xwe ji wî re bikî. Lê Allah Teala xwediyê kaînatê Rebbê alemê ku tu ava wî dibexwî û tu nimet û team û fêkiyê wî tu dixwî. Tu radibê li ser erda wî tu qanûna wî tu qebûl nakê, muxalefetê bi wî pêxemberê wî re dikê, ê helbet jî Allah Teala dibê agirê cehenemê ji wan re heye. Ha. Dîsa sûretê Tewba ayet 68. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê Wa'adallahu l-munafiqîne wel-munafiqat. Allah Teala soz daye ji zilamê munafiq û pîrekê munafiq re wel kuffara û ji kafira re hemû kafir çi kafirê eşkere bin û çi kafirê dizî bin ê munafiq. Munafiq ew jî kafir in lê kufra xwe diveşêrin. Bi dev dibê em misliman in, bi dev kelîma şehadetê tênin, bi devê xwe dibê em misliman in lê di nava xwe de kafir in. Heş kafira dikin. Kafira dikine serok û mezinê xwe. Allah Teala û qanûna wî pêxemberê wî qebûl nakin serokatî ji xwe re. Ha vanê wilo Allah Teala ji va zilamê munafiq û va pîrekê munafiq re û ji hemû kafira re soz daye, wade daye. Wada çi daye? Nara cehennem. Agirê cehennemê, soza agirê cehennemê daye. Xalidîne fiya wê daîmî tê de heta hetayê bimênin. Hiye hesbuhum ew cehennem besî wa ye. Ve le'anehumullahu û Allah Teala le'netê li wan dibarênê. Ve lehum ezabun muqîmun û ji wan re ezabekî berdewamî heta hetayê ezab ji wan re heye. Yanî xilasiya wî ezabî nîna. Îro tu li ber dewletekê rabê. Ew dewlet te bikuje jî, te têxê îşkencê de jî, te bixê heps û zîndana de jî bila emrê te sed sal bê. Piştî sed salî tê ji wê însanî, wî însanî, wê dewletê tê xilas bê. Lê got tu li hember Allah Teala tu rabê, tu dînê wî, pêxemberê wî, kîtaba wî tu qebûl nekê. Allah Teala dibê min soza cehennemê ji wan re daye, agirê cehennemê û ew ezab heta hetayê ye. Êdî êdî tê çilo xwe ji cehennemê xilas kî. Êdî îmanê bêne deqene tu nekeve wê cehennemê de. Da Allah Teala te ji wê cehennemê xilas bikî. Di vê dinyayê de însanekî weke we qanûn û nîzama ser serê we çê dike. Hûn nikarin îhtîrazê li wî însanî bikin lê hûn radibin îhtîrazê li Rebbê alemê dikin. Dewletê dinyayê derzîkek derziyek derxistine dibe ya koronayê û garantiya wê jî nadin a baş e ne baş e garantiyê nadin ew bi xwe jî li xwe naxin lê ji miletê xwe re dibe hûn mecbûr in li xwe xin. Ew textorê ku ew derzî îcad kiriya ew wî textorî û malbata wî ew derzî li xwe nadê. Baweriya wî bi derziya wî nîna lê wê derziyê ser serê dinya alem kirine mecbûrî dibe ku tu vê derziyê li xwe nedê Tu li ereba otobêza siwar nabî, tu li teyara siwar nabî, tu li metroa siwar nabî, tu naçê marketê, tu naçê filan derê, tu naçê bêvan derê, tu naçê dayîrê, tu naçê qistexanê û dinya alem a wilo li ser serê wan ev emir kiriye, zorlî kiriye û nikarin dengê xwe bikin. Ji însanekî weke xwe re hûn nikarin dengê xwe bikin lê hûn radibin ji Rebbê alemê re hûn Serî li ber Rebbê alemê dirakin û qanûn û nîzama wî qebûl nakin. Ê helbet cihê van kafirê wilo cehennemê ya, cehennem besî wa ye, nexwe çî diya? Dîsa di sûretê Tewba ayet 73 Rebbê alemê dibê ya eyyuhen nebiyyu ey pêxember Ji pêxemberê xwe yî dawiyê Muhammed aleyhî selatû weselam re dibêje, Cahîdîl kuffara bi kafira re cîhadê bike, wel munafiqîne û bi munafiqa re jî cîhadê bike, wegluz aleyhim û ji wan re hişk be, ne nerm be, ne bi şefqet û merhemet be. Ve ma'wahum cehennem û cihê wa jî cehenneme ya ve bi'sel mesîr ew der vegereke pîs e ji wa re. Ê kafira wê cîhada bi sîlahê bi wa re were kirin û yê munafiqa jî cîhada bi ziman, bi ayet û hedîsa û bi tirsa cehennemê wê bi delîlên Quranê û sunnetê wê bi wa re cîhad mucadele were kirin. Û cihê wa jî ceheneme ya û ew der çi vegereke pîs e. Ha. Çima li vê dinyayê ê ku li ber dewletekê rabê ew dewlet ji wa re hişk e. Ew dewlet wa îşkence dike, wan dikuje. Lê çima bila Rebbê alemê ê ku li ber wî rabin, qanûn û pêxemberê wî, nîzama wî, şerîeta wî qebûl nekin, bila Rebbê alemê tiştekî ji wan neke. Na wilo nîne. Rebbê alemê dibe cihê wa cehennemê ye. Li vê dinyayê jî dibe gelî misliman bi wa re herbê bikin, cîhadê bikin. Lê mixabin û sed mixabin halê hazir ti dewletê. Ti dewletê Îslamê nînin û ti orgut û partiyê Îslamê nînin ku bi kafira re cîhadê bikin. Loma em ketine vî halî de. Heger orgutê Îslamê heqîqî hebana, dewletê Îslamê heqîqî hebana, kafira nikarîbûn vê zulmê li me bikin. Hinek bi virra ser navê Îslamê derketina projeya Amerîka û Îsraîl Bi navê Îslamê hinek orgut derxistina û deqena zulmê herin li mislimana bikin û bi taybetî jî zulmê li kurdê misliman bikin, deqena kurd ji Îslamê sar bibin û bêjin wele qey Îslamê vê zulmê li me kir. Na. Yê ku ew orgut derxistin Amerîka û Îsraîl û Ewropa şiyandine ser kurda dengê xwe nekirin. Piştî ku têra xwe şerê kurda kirin ji nû di Amerîka û Ewropa Îsraîl dibe eydê qîma me nayê ji wir derkeva. Ê te wextê ku te şiyande wê dirê wextê ku çû wê dê tî li ku dê bûyî ne tî di rex wa de bûyî te wa şiyan. Te bila hingî te dengê xwe kiribana. Deqe nêdî minneteke xwe bike stûyê kurda de ji kurda re bêje mêzena min we rizgar kir min we ji wê zalimê Urguta min we xilas kir ê dena xwe êdî behra min jî di vê axa Kurdistanê de heye. A gaye ev a. Deydî li Medînê hinek munafiq hebûn. Yanî Yehûdî bûn, kafir bûn lê belê eşkereyî digoa misliman in û di nava xwe de kafir bûn. Ji pêr mislimana ve digoa misliman in, kelîma şehadetê digotin, bi mislimanan re dihatine camiyê li mêj jî dikirin. Îdî wextê ku carna herbek çêbûbana pêxemberê me û eshabiyê xwe çûbana herbê, evanê munafiq bi vira hinceteke xwe çêdikirin nediçûne herbê. Ha îdî evan kafirê van munafiqê ku bi pêxember re neçûdûne herbê, Allah Teala di suretê Tewbe ayet 81 de behsa wa dike. Dibê ferihel muxellefûne. Avanê ku li paş main, avanê ku li paş mane keyfxweş bûne. Bî meq'edihim bi wê rûniştina xwe ya li malê xîlafa Resûlîllahî pişt pêxember re ku li pişt pêxember re man, mane li malê û neçûne bi herbê re, zehf keyfa wa hat ku neçûne, hinceteke wa çêbû. Ve kerîhû û nexwestin ku en yucahîdû bi emwalihim we enfusihim û nexwestin ku bi malê xwe bi nefsa xwe cîhadê bikin fî sebîlillahî di riya Allah Teala de nexwestin. Lewra qelbê wa de kufir heye, munafiqtî heye. Ne heqîqî misliman bûn. Ku heqîqî misliman bane wê bi pêxember re bi ashabiya re derketibane cîhadê. Lê ji ber ku di nava xwe de kafir bûn, bi devê xwe bi firra digon misliman in, îdî lomanê hinceteke xwe çêdikirin û deqene bi pêxember re neçine herbê. Wa qalu û jev re digotin Halo jev re digotin digo la tenfîrû fîl herrî digo di germê de di germa havînî de dernekevin neçine herbê. Wilo hevdû şîret dikirin. Qul tu bibêje ya Muhammed ji wa re bibêje Naru cehennem eşeddu harren Agirê cehennemê bêhtir germiya wê dijwar e. Lew kanu yefqehûn Heger zana bana wilo nedikirin. Wa got em naçine herbê, em îmanê nayênin deqena Em bi pêxember re neçine herbê, em xwe ji wê germa havînî xilas bikin. Erê we xwe ji germa havînî we xwe xilas kir, lê ka êdî germa cehennemê, agirê cehennemê hûn ê çilo xwe xilas kin û germa agirê cehennemê bêhtir e, dijwartir e jî. Êdî Allah Teala dibê felyezhakû qelîlen welyebkû kesîren. Bila hindikî bikenin û bila zehf bigirîn cezan bîma kanu yeksîbûn. Erê. Ev jî cezayê wa ye. Wê hindikî ji xwe re bikenin lê wê zehf bigirîn. Erê di dinyayê de hindikî li keyfa xwe mêzandin lê ew ê zehf êdî bigirîn roja qiyametê di cehenemê de. Ev kafirê niha jî. Erê çend rojê dinyayê li keyf û zewqa xwe dimêzênin, a di xweşiyê de ne, a di rehetiyê de ne, perê wa zaf in, xaniyê wa, erebê wa lûks in, filan in, bêvan in, lê belê peyre cihê wa cehenemê ye. Mesela em tî bûn, qirka me ziwa bû, hinavê me ziwa bû, ava ku Allah Teala daye me em wê avê em divexwin ku qirka me devê me hînik bibe û şil bibe em karibin xeber bidin. Ê ey kafirno! Hûn jî ava Allah Teala divexwin û êdî hûn peyre û nêertiya wî dikin. Bi wî zimanê ku Allah Teala daye we, bi wê qirika ku Allah Teala daye we, bi wî devê ku Allah Teala daye we û bi wê ava ku Allah Teala daye we hûn divexwin û êdî hûn nêertiya Allah Teala dikin. Hûn dînê wî, pêxemberê wî, kîtaba wî hûn qebûl nakin. Ê helbet naxwe cihê we wê cehenneme bê. Yan ava Xwedê nevexwe, ya ku te ava Allah Teala te vexwar, jê re teslîm jî bibe, kîtaba wî, pêxemberê wî, dînê wî, îslamê qebûl bike. Dîse sûretê Tewbe ayet 95 Seyehlîfûne billahî lekum Evan munafiqa wê bi virra sûnd bixwin bi navê Allah Teala îzen qelebtum îleyhim wextê ku hûn vegerihan tê pêxemberê me wa sahabiyê xwe çûne herba Tebûkê. Herbeka di kelkela havînî de wa germ bû û sefereke dûvdirêj bû. Van munafiqa qederê 80 heb munafiqê Medînê jî ê ku bi devê xwe digot misilman in lê di nava xwe de kafir bûn, hinceteke xwe bi virra çêkirin û neçûn. Wextê ku êdî pêxember vegeriya, hatine cem pêxember bi virra sûnd xwarin. Wê bi virra bi navê Allah sûnd bixwin, lî tu'rîzû enhum deqene hûn bela xwe li wan nedin, deqene hûn wan ceza nekin. Tamam ya Muhammed, gelî mislimanan, fe a'rîzû enhum, bela xwe li wan nexin, berê xwe ji wan bizîvirênin, înnehum ricsun, ew kafir, ew munafiq a genîn a, a pîs in, a necis in. A pîs in, wa ma'wahum cehennem û cihê wa cehenneme ya, cezaen bîma kanû yeksîbûn, ev cezayê tişta ku kirin, cezayê wê munafiqtiya wa ya, cezayê wê kafirtiya wa ya. Dîsa sûretê Tewba ayet 109. Efemen essese bunyanehu ala teqwa minallahi ve rizwanin. Ew ê maqey ew ê go avayiya xwe asas û temel û bingehê wê çêkiriye li ser teqwayiya ji teref Allah Teala ve, li ser teqwayiya Allah Teala avayiya xwe asas û bingehê wê çêkiriye, we rîzwan in û li ser razîbûna Allah Teala avayiya xwe ava kiribê hema qey ev xeyrûn çêtir a. Em men essese bunyanehu yan ew ê ku avayiya xwe bingeha wê ava kiriye ela şefa curufin harin li ser kêleka Kevîka cehennemê fe inhara bîhî fî narî cehennem li ser kevîkê çêkiriye ku êdî pê bikeve agirê cehennemê de. Yanî hinek kes hene avayiya xwe bingehê wê, asasê wê, temelê wê li ser teqwayiyê ava dikin. Yanî emr û fermanê Allah Teala têne cih. Lê razîbûna Allah Teala digerin, xwe layîqê riza Allah Teala dikin. Ev gelo çêtir a? Yan ew ê ku bi avayiya xwe li ser kevîka cehenemê çêdike ku êdî bikeve cehenemê de, yanî kafir dibe. Dînê wî qebûl nake, pêxemberê wî, kîtaba wî qebûl nake. Ma gelo kîjan çêtir a? Helbet yê ku li ser teqwayiya Allah Teala bê û li ser riza Allah Teala avayiya xwe, bîr û baweriya xwe çêke, ev çêtir e ji wî yê ku bîr û baweriya xwe li ser kufrê çêke. Wallahu la yehdîl qewme zalimîn. Allah Teala qewmê zalim ti carî serwext nake, hîdayet nake. Yanî vanê halo zalim in. Kafir zalim in. Dîsa Rabbê Alemê di sûretê Hûd ayeta 119 da dibê We temmet kelîmetu rabbîke Gotina Rabbê te temam bûye. Gotiye çi? Le emleenne cehenneme Muheqeq ez ê cehennemê tije bikim mînel cinnetî wen nasî ji cinna û ji însana ê kafir ecmeîn ji hemûa. Yanî Allah Teala dibezê cehennemê tije bikim bi kê? Bi wan kafirê cin û wa kafirê ins. Yanî însanê ku kafir bê û cinnê ku kafir bin. Cin jî eynî weke însan e ê misliman hene û yê kafir hene. Sûretê Ra'd ayet 18. Sûretê Ra'd ayeta 18 a. Rabbê alemê çi dibêje? Dibê lillezîne istecabû li rabbihim ji wan kesê ku cewaba Rabbê xwe dana yanî îman û bawerî bi Rabbê alemê bi Allah Teala û bi pêxemberê wî bi kîtaba wî bi Quranê û bi Muhammed îman anîbin. Ha ji va kesê wilo re heye el husna tişta herî spehî û qenc û xweşik heye ku cennet ji wa re heye. Ha. Naxwe ê ku cewaba Rabbê xwe dabê yanî Allah Teala dawa wî dike bal îmanê ve. Dibê were îmanê bi min û pêxemberê min û kîtaba min bêne. Ê got tu cewaba Allah Teala bidê yanî tu qebûl bikê wê daweta Allah Teala tu qebûl bikê Allah Teala dibê ji wayê wilo re ya spehîtir heye ku cennet e. Lê wellezîne lem yestecîbû lê ew ê ku daweta Allah Teala qebûl nekirine yanî pêxemberê wî û kîtaba wî qebûl nekiribin Lew enne lehum ma fil arzî cemî'en eger tiştê ser wê erdê hemû ê wa bana we mislehu me'ehu û bi qasî wê jî yanî du cara bi qasî wê hebana le îftedew bîhî wê ji xwe re kiribane fidye deqene xwe ji agirê cehenemê xilas kiribana. Yanî avanê kafir ê ku daweta dînê îslamê qebûl nekirina Pêxemberê Îslamê Muhammed aleyhî selatu weselam qebûl nekirina. Roja qiyametê got tiştê di dinyayê de û bi qasî wê jî hemû ji wan re hebê wê bikine fidya, wê bikine fidayî deqena em xwe ji cehennemê xilas bikin lê belê nikarin xwe xilas bikin. Haûlaîke vanê wilo evê got cewaba Rabbê xwe nedana yanî îman û bawerî bi Allah Teala û pêxemberê wî bi kîtaba wî nanîbin Xwe Teala dibê lehum sû'ul hîsabî dibê hîsabekî pîs ji wan re heye û we ma'wahum cehennem û cihê wan jî cehenneme ye we bi'sel mîhad ew der çi devereke pîs e ew der çi doşekeke pîs e ji wan re. Erê. Sûretê Îbrahîm ayet 13. Dîsa Rabbê alemê dibêje çi? Dibê weqale ellezîne keferû li rusulihim vanê kafir ji pêxemberê xwe re gotin yanî di dewra her pêxemberî de kafirê zemanê wî ji wan pêxemberê xwe re digotin mesela di dewra Îsa pêxember de jî yê ku îman pê nanîbûn bûbûne kafir. Di dewra Mûsa pêxember de jî, di dewra Şueyb pêxember de jî, di dewra Salih, Îbrahîm, Hûd, Nûh, Lut yanî di dewra her pêxemberî de îlla kafir hebûne yê ku îman bi wa pêxembera neanîbûn ew dibûne kafir û yê ku îman bi wî pêxemberî anîbûn ew dibûne bawermend û misliman. Êdî vanê kafir ji Resûlê xwe re ji pêxemberê xwe re digotin Lenuxricennekum min arzîna digot muheqeq em ê we ji welatê xwe ji erda xwe ji axa xwe em ê we derxin. Yanî digot ev welat ev ax ya me ya Em ê we ji wê dê derxin. Kafirê zemanê her pêxemberî ji pêxemberê xwe re û yê ku îman bi wî pêxemberî ji wan mislimanê ku îman bi pêxember anîbûn. Di dewra her pêxemberî de ji wî pêxemberî û mislimanê pê re ji wan re digotin, digot em ê we ji axa xwe, ji welatê xwe em ê we derxin. Ax û welat dikirine ya xwe. Weke kafirê niha jî dibê ev der axa me ye, ev der nizam çî me ye. Ya we erd erda Allah Teala ye. Dibê ku li ser erda Allah Teala dînê Allah Teala Îslam bibê hakim. Digot ya em ê we derxin ji vî erdê xwe, ji vî welata xwe. Ew leteûdunne fî milletîna ya hûn ê vegerine ser dînê me. Van kafira ji pêxemberê xwe re digot, digot em ê we ji axa xwe, ji welatê xwe em ê we derxin yan jî hûn divê ku hûn wene ser dînê me, bîr û baweriya me. Wilo digotin ji pêxemberê xwe re. Kafira wilo ji pêxember û mislimanan re digotin. Yê hemû pêxemberî. Ê pêxemberê dawiyê Muhammed pêxember jî aleyhissalatu vesselam. Muşrikê Mekkeyê wilo ji jê re gotin. De êdî feewha îleyhim rabbehum Rabbê wan wehî ji wa pêxembera re şiyan got lenuhlîkenne zalimîn em ê van zalima yanî van kafirê gowilo ji we re dibêjin em ê wana bibine hilakê muheqeq em ê hilaka wa bênin em ê wa tune bikin Welenuskînennekum el arza û em ê we êdî li wê erdê bidine sekinandin. Mîn ba'dîhim piştî ku me wa bire hilakê. Yanî piştî ku ev kafir me ev kafir birine hilakê êdî em ê we li şûna wana bi cih kin. Wî axî, wî welatî em ê ji we re hêlin. Zalîke ev ji kê re ye? Yanî Em ê va kafira bine hilakê û we muslimana we pêxember û yê muslimanê pêr em ê we li wê erdê kine waris lîmen xafe meqamî ê ku ji meqamê min ji huzûra min bitirsê û we xafe weîd û ji ezabê min bitirsê a ev ji wî re ya. Westeftehû û van pêxembera alîkarî ji Allah Teala xwestin Wa xaba kullu cebbarin enîd û çiqa zalimê înadkar hemû xisirîn. Mîn werayîhî pişt wî re jî cehennem û piştî wê xisarê de jî ji wa re cehennem heye. Wa yusqa min ma'in sadîdin û yê ji ava Edaba cehennemê, ew ava ku ji birîna laşê ehlê cehennemî ya diherike, wê ji wê avê, ji wê edabê wê bixwin, wê vexwin. Ha. Dîse sûretê Îbrahîm ayet 28 Rabbê alemê dibê ya Muhammed elem tera ma qey tu nabînê Îlellezîne ma tu li wan namêzênê ew ê ku beddelû nî'metallahî kufren ku nî'metê Allah Teala guhertine bi kufrê yanî nî'metê Allah Teala red dikin înkar dikin we ehellû qewmehum darel bewarî û qewmê xwe gelê xwe berê wa didine mala hilakê wê mala pîs yanî cehennemê berê wa didine cehennemê ma tu li wan namêzênê cehenneme yeslewneha. Wê bikevine cehenemê de we bi'sel qerar ew der çi cihseknekî pîs e. Û dîsa van kafira çi kirin we ce'elû lîllahî endaden ji Allah Teala re şirîk çêkirin. Yanî li ser erda Allah Teala şirîk ji Allah Teala re çêkirin. Heqê îlehtiyê, heqê rebbîtiyê, heqê qanûnçêkirinê, heqê emirkirin û fermankirinê ji xêrî Allah dane hinek însanê weke xwe şirîk ji Allah re çêkirin weke îro tê dibê laîqliq, ilmanî, demokrasî, komunîzm, sosyalîzm her kesekî ji xwe re dîn û bawerî ke qanûn û nîzamek çêkiriya û qanûna îslamê, dînê îslamê red dikin, înkar dikin, deqene însana ji riya Allah Teala bizîvirênin. Îdî Xwedê Teala dibê ya Muhammed qul ji wan re bêje temetteû çend rojê dinyayê ji xwe re li keyfa xwe mêzênin, bixwin û vexwin weke heywana. Fe inne masîrekum îlen narî vegera we piştî mirinê bi bal agir ve ya. Vegera we bi bal agir ve ya. Û dîsa ya Muhammed Qul li ibadiyellezîne amenû Bibêje ji wan ebdê min e ku îman û bawerî anîn, ew ebdê min ê ku îman û bawerî bi pêxemberê min û bi kîtaba min anîna. Ji wan re bêje yuqîmus-selat bila li mêja xwe bikin we yunfîqû mimma rezaqnahum û ji wî tiştê ku me kiriye rizqê wan e bila xerc bikin. Sirren we elaniye bi dizî û eşkera bila Halo bikin, li mêj bikin, zekatê bidin, sedeqa bidin di riya Xwedê de bi dizî û eşkera. Min qeblî en yatiye yewmun, berî ku rojek bi ser wa de were, ku la bey'un fîhî we la xîlal, ne tê de kirîn û firotin heye û ne tê de dostanî heye û ne tê de ti tişt heye. Ha, di wê rojê de ne dostanî heye û ne kirîn û firotin heye. Gelî temaşevane deqekê destûrê ji we dixwazim hinek li derî didin ez herime bi wa ve. Deqekê destûr. Dîsa sûretê Hicr ayeta sûneh û berdewama wê. Qala şeytan got ji Allah Teala re got Rabbî ey Rabbê min. Bêze şeytan bi xwe dibêje dibê ey Rabbî. Lê belê ev gotin tenê wî xilas nake. Bîma axweytenî ji bo wî got te ez ji rê derxistim. Demê de şeytan pîsîtiya xwe rêderketina ku ji rê derketiye haşa dike sûcê Xwedê. Leuzeyinenne lehum fil arzî Ez ê li ser wê erdê ji wan re tiştê heram û guneh xemilên û xweşik dime nîşandan. Mezê çiqa tişta ku heram ê guneh bê şeytan li ber çavê însana şîrîn didê nîşandan. Dixemilênê, dixweşik dikê. Weke cana hinek diçine kuafêra a kirhin naxweşikin jî lê makyaj û dermana filana bêvana êdî mihowa nas nakê xweşik dibin. Ku wî dermanê xwe ji xwe dikin a kirhin. Berê çilo ne ku xwe derman dikin a êdî mihowa nas nakê. A naxweşikin jî bi wa kuafêra wa dermana wa makyaja wa xweşik dikin. Ambalajeke xweşik de ye. Şeytan jî tiştê heram Rêya pîs, rêya dalalet û kufrê û şirkê ji însanan re dixemilênê. Mesela demokrasî, laîqliq, ilmanî, komunîzm, sosyalîzm, zina, çîplaqbûn, rotbûn, bênamûsî, deyûzî, îçkî, qumar, faîz ji însanan re wilo xweşik didê nîşandan û ji wan re dixemilênê. Mezenin îro Kî li ser wê erdê Iraqê vedixwe? Kafir ji avê bêhtir Iraqê vedixwin. Iraq, îçkiyê, bîrayê û mislimanên nezan ew jî Iraqê vedixwin. Muslimanê ku bi devê xwe dibêje musliman in lê tiştek ji Îslamê fêm nekirina, ewana Iraqê vedixwin. Got û wê Iraqa got pîs a, serê wa serê wa aqlê wa jê dibe, wa serxweş dike. Heger got Allah Teala bigotana Iraqê vexwin, emir kiribane, ferz kiribane gotibana Iraqê vexwin, yan jî ferz nekiribane lê serbest kiribane gotibana hûn keyfa xwe ne, hûn dixwazin vexwin, hûn dixwazin nevexwin helal kiribane. Îro van kafira û van muslimanê sixta ê ku bi devê xwe dibe musliman lê tiştek ji îslamê nas nekiribana, nas nekirina. Ji bo ê ku îslamê eybdar bikin û henek û tinazê xwe pê bikin, îslamê bidine nîşandan ku tiştekî bi reşayî bidine nîşandan, wê gotiban me di dînê îslamê de Iraq çima heye serbest e. Ya wî îro di dînê îslamê de Iraq yasak e, bi we şîrîn bûye, şeytan bi we şîrîn dike. Ku êdî îslamê serbest kiribana wê nevexwaribana û wê îslam jî pê eybdar kiribana wê gotibana îslam ne ti dîn e. Çima? Wê wala çima di îslamê de îçkî serbest e, helal e, vaya îçkî zerarê dê aqilê me û aqilê me serê me hot bê û serxweş e. Ev çi dîn e? Wala ez vî dînê qebûl nakim, çima tê de îçkî serbest e. Ê ne va êdî îslamê îçkî yasax kiriya, hûn ji avê bêhtir hûn dibexwin. Hûn avê nabexwin lê hûn wê ziqûm û jehrê hûn dibexwin. A mezina wê ereqa pîs şeytan çawa ji we re xweş kiriye. Mezina avayê şûşê ereqê dine nî ve kafira mezina kafir şûşê ereqê dine nîşandan. Mezina ji bo ku sinetê şeytan e Allah Teala dibê in ya eyyuhellezîne amenû innemel xemru wel meysîru wel ensabu wel ezlamu ricsun min ameliş şeytan. Dibê gelî ehlê îmanê xemr yanî araq, îçkî, qumar û fal û pût avana pîs in, ji sinetê şeytan in, xwe jê dûr bikin. Innema yuridu şeytanu en yuqi'a beynekum el-adawete wel-bagza fil xemri wel-meysiri. Şeytan dixwaze ku neyartiyê têxê navbera we de û kîn û buxdê û neyartiyê têxê navbera we de bi sebeb araqê û bi sebeb qumarê. Ve yasuddekum an salati ve an zikrillahî û we ji riya Xwedê û we ji limêjê we dûr bike. Mezene şeytan got sinetê wî îçkî û qumara vê îçkî û qumarê bi we daye şîrînkirin ey kafirno. Got îslamê got mana vexwin we nedivexwar. Ji bo eksa îslamê we nedivexwar. Lê îro ji bo ku îslam dibêje nevexwin hûn ji bo eksa wê dî hûn divexwin. De ziqûmê vexwin. Vexwin. Ew aqilê ku Xwedê daye we wî aqilî ji serê xwe bavêjin. Ha vexwin. Yani. Heydî got ez ê tiştê pîs ji wa re xemilênim wele uğwiyennehum ecmeîn ez ê hemû ji rê derxim. Îlla îbadeke minhumul muxlasîn îlla îbadê tê ku xalis bin. Ez wana ji rê dernaxim. Qala îdî Allah Teala bersiva şeytan da got haza sîratun aleyya musteqîmun got ev ya Rêyeke rast a ji tera min ve ya. Ev rêya min rêya rast a. Inne îbadî leyse leke aleyhim sultanun. Heçî ebdê min in ti qeweta te ser wan nîna îlla men îttebe'eke minel gawîn. Îlla ê ku ji rê derketî weke te pîs li pey te herin îlla ji xeynî wan a. Ve inne cehenneme le mew'iduhum ecmeîn. Muheqeq cehennem cihê we hemû ya. Min we wade daye, soz daye ji we hemû re cihê we ye cehennem. Leha seb'etu ebwabin, heft deriyê cehennemê hene, li kulli babin minhum cuz'un meqsûm. Ji her derîkî cehennemê re herekê komek însan li wê têre herê. Belê. Sûretê Nehl ayet 28 dîsa Rabbê Alemê dibêje. Ellezîne tetewaffahumul melaîketu Ew ê ku melaiket wa dimrênin, rihê wa distênin. Ku zalimî enfusihim û zulm nefsa xwe kirina. Yanî bûne kafir, şirîk ji Allah Teala re çêkirina. Û melaiket rihê wa distênin. Feelqewu selema Û êdî teslîm dibin li ber mirinê teslîmiyeta xwe dine nîşandan û halo dibêjin, dibê ma kunne ne'melu min sû'in, me li dinyayê me ti xirabî û neqencî me nekiribû. Êdî Allah Teala dibê bela we kiribû, we di dinyayê de we kir, we neqencî kir, we zulm kir, we şirîk ji min re çêkirin, we qanûn û nîzama min we qebûl nekir, şerîeta min we qebûl nekir. Înne Allahe alîmun bîma kuntum te'melûn. Allah Teala bi tiştê ku wen dikir pê dizanîbû. Fedxulû ebwabe cehennem. Têkevine deriyê cehennemê de. Ê Xwedê Teala ê wilo ji wan re bêjê. Melaîket wê zebanî wilo ji wan re bêjin. Xalidîne fîha heta hetayê tê de bimênin. Felebîse meswel mutekebbirîn. Cihê wan ê ku xwe qurre kirin, cihê wan e çi devereke pîs e. Felebîse meswel mutekebbirîn. Belê gelê temaşewana gelê xwişk û birayên hêja li vê dirê malayê Mexrebê li gundê Xelîla malayê Mexrebê mêja Mexrebê wextê wê ya azan tê xwendin em ê li vê dirê bernama xwe bi dawî bikin înşallah demeke dinê de em ê van ayeta berdewam bikin Rebbê alemê izn û destûrê bidê ayetên behsa cehennemê û behsa kafira. Bimînin di xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.